Zanibî xwe keç û jinên me Êzidiya çend hemû xwe zanibe ev şêv û roj xwe ser piyane li xatira Xwedê û şeref û namûsa xwe û dînê xwe û vê asayîşê hetanekî bila dinya Xwedê hemû zanibê hikûmeta Iraqê zanibê û çend dinya Xwedê hemû zanibê hetanekî hikûmeta Iraqê hetanekî asayîşê resmî nekin. Û weke gotî nizanibin mafê me jî heye û em jî kê xwe dîmin ser linga sekin û em jî kê bi şêv û roj bi piştvenetiya a xortê xwe kin û a qîçê xwe kin û a zarokê xwe kin hetanekê min sax in û em ê dîm em ê hetanekê hikûmeta Iraqê ve asayîşê resmî jî neke em vî kohnî danaynin û em ê li ber xwe bidin û min li ber xwe sekin û bi şêv û roj em ê ser linga sekin in. Xwedê hetanekî em sax li ber bayê xerbîne a berê û yek jî li ba me nabîne bi Xwedê me dîm li ber xwe sekinin û niha yek mêr jî li nêv me qîç û jina de nemîne bi Xwedê me li ber xwe bidin û bi Xwedê me li ber xwe sekinin û vije xasetem jî hetanekî asayîşa me resmî nebe hikûmeta Iraqê muwafiqê bi ser van li ser asayîşê neyne em ê li ber xwe bidin û serketinê ji xwe re.